Cotyarên parêzgeha Duhokê di ev sale jî de wekû her sal karê xwe yê çandinê kiriye, çaverê hatina baranan e. Li gor gotina wan pêdivî bû heta nûke baran bi rêjeyeka berçavbarî ban. Lê li gor yasayên werzî lê heta nûke bi wê rêjê ewa pêdivî baran nebariye. Ev e jî bûye cihê tirsê û dûdiliyê. Aha ku baran neyêt û baran berdewam neyêt yanî heta taliyê zerareke mezin dê vêkevin. Meslehçî an felahê dexlê havêtî, gaza serfkî, trektera dayî şolî ew hemî mesref diçin. Hemî mesref pîkemê dî ve, bi seyarê ve, bi erebanê dî ve mesref diçin. Ku hat û nehat û cefaf çêbî û Û baran niha zerareke mezin felahî dikeve. Û me çi hikûmetê wesa jî nînin harîkariya me felahî bikin bê babo ev felahê nê xisara dibîn û zerara vê ketê û ev e sebebê hindiye jiyana me peyda dikin dexlî bo me peyda dikin nîne kes rehmê felahî bibin. Tesîra baranê ya heye. Yanî bo heywanetî, bo gayî, bo jîngehê, bo her tiştekî yanî baran eger neyê karîse ye. Wextê baran bit genim bê cîk ma bo çi her. Her em genimî teslîmî hikmetê dikit hikmet para nadit. 2014 heta vê gavê parê 2014 15 16 nedayne xelkî. Pare nîn eve çend sal e. Eve eve 2021 e hêj parê 2014 nedayne xelkî. Ne wek baran jî nînin. Felah jî şol jî nîne. Baran barîn diyardeka sirûştî ye, dûr e ji jiyanên mirovî. Gelek salan diyarda kêmbarînê rûy daye, lê li welatên pêşkeftî projeyên avdêriyê dirust kirîne wek ku rêkek bo rizgarbûnê ji kêmbarînê, lê hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû ya pêdivî giringî pê nedaye. Bi rastî genim û ceh û gelek derametê dî evê li ber baranê ku têne çandin taybet li devera me. Îtîmada we ya kulî li ser baranbarînê ye. Yanî cotyarî ew şiyanê di avdana ku em bêjin avdana tekmîlî ya timamker nînin. Kêm cotyarayê te heye. Ji ber hindê wextê baran kêm dibin kartêkirinê di mezin taybet li destpêka werzê çandinê li berhemê yê van derameta tête kirin. Wekî ya diyar ku ev sale baran kêm bûn yanî heta destpêka çandinê jî çandin jî texîr bû. Gelek cotyara bi xubarî berhemê xwe çand sereray hindê ku em wê rêka çandinê pêşniyar nakein û tewsiye nakein. Lê cotyar gelek cara yê mecbûr e ji ber ku da wextê çandinê texîr nebîtin gelek cara Çîte pena hindê dibetin ku zîka biçînît berî baran jî bêt. Lê ev sale teqrîben li devera Sêmêlê heke em bêjîn heta 80 milîmekê di baranê yê hatîn. Wek destpêkek bo çandinê ya xirab nîne. Bes bo qonaxa piştî çandinê ku vê gavê ye û heta qonaxê dîf re kartêkirinê mezin lê dibin. Li werzê baranbarînê xelk çaverê hatina wê dikin da ku berhemekê başê çandinê bi dest bikevît. Lê gelek salan ev diyardana hatina baranê rûy daye. Cotyarên Duhokê daxwaz dikin hikûmet çareyekê bo bibînît projeyên avderiyê bihêne dirust kirin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.